Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne. Mijara me ya îro pirtûkeke çîrokan bi navê Neqşek ji Agir e. Neqşek ji Agir di sala 2011 de ji nav weşanên Hanê li Berlînê derketiye pirtûk ya Pirtûka pêncan ya Kawa Şêxê ye. Berî wê du pirtûkê şano, pirtûkeke helbestan û pirtûkeke jî jînanîgariyê derketine. Îro li ser jînanîgariya Kawa Şêxê, li ser bi taybetî jî çîrokên vê pirtûkê li gor ku dem têra me bike em ê hinekî li ser wan biaxivin. Kawa tu bi xêrê hatî bernameyê. Gelek spas, nav xêrê te bê. Sağ. Em ê çend pirsê wilo kin bikin derbarê jînanîgariya te di dû re em ê vegerin li ser çîrokê pirtûkê. Tu demek dirêj e yanî li Elmanyayê dijî berî wê bajarê ku tu jê tê kîjan e, tu li ku derê ji dayik bûye? Ez Kawa Şêxê me layê Helîmê Biroreda me ji gundê Biroreda gundê Nûrkê ê ku girêdayî qeza Hesekê ji xwe em me ji Amûdê bar kirî ma tenê wan dera piştre jî li Hesekê mane li wê derê min xwend hetanekî bû piştre jî çûm Helebê min berdewam kir piştre jî çûm Şamê hinekî jiyam ji 2002 de min li Helebê min yanî min pir dixwest ez şano bixwînim lê min hiqûq dixwend li wê derê ji xwe wek dibêje yanî bê ku bi dawî bibe. Di nava sala de em ketin nava mijara xebatê û rojane de û piştre çûm Şamê çend salekî mam. Şamê jî berdewam karê hunerê min kir bêtir li wê derê şano me çêkir. Piştre jî ez derbasî Ewropayê bûm ji sala 2002 de ez li Elmanya dijîm. Li wê derê li welêt hetanî got tu li wir bû. Bêtir mijûlbûna te bi diwarê şano, şanogeriyê de bû ez bawer dikim. Wekî din ti mesela çîrokê têkiliya te wilo pê re hebû gelo? Bi çîrok min gelekî hez dikir, min dixwend. Ji xwendina çîrokê min gelekî hez dikir. Yanî ez yek ji wan evîndarê Ezîz Nesîn bûm hîn di zaroktiya xwe de. Piştre jî îca kultura rûsî ew literatura rûsî min jê hez kir. Min çîrokê wê jî xwendin. Ê erebî jî hebûn ez ji te re bêjim. Yanî çi diket ber destê min de ji çîrokê bi taybetî Lê wek xwendevanekî gelekî hez dikir. Ceribandina nivîsandina çîrokê Berê ceribandinê min hinek hebûn di zaroktiyê de. Ez behsa yanî salê 15 saliya xwe û 13 saliya xwe dikim. Ceribandin wilo biçûk hebûn min dinivîsandin lê yanî ji xwe hem li ber destê min jî winda bûn hem jî ne ew tecrûba ku wilo ez behs bikim. Lê bêtir ez dixwazim timî jî û gelek Kesê ku nêzîkî min jî dixwazim ku ez wek şanoger werim naskirin. Yanî ez dixwazim ku ez bi karê xwe yê şano Ji ew bêtir te di vî warî de nas dikin. Belê, ez sefa şeşa de yanî şeş û şeş dike 12 sal ji 12 saliya xwe de min ez dibirim li mektebê şano de min rol dilîstin. Piştre jî îcar ji 87 de ez bi şanoya kurdî mijûl bûm. Nav koma de bûm. Yanî timî her sal şanoyek çêdikir, min dilîst, min dinivîsand. Bêtir ez yanî bi karê şano mijûl bûm. Û wek nivîsandin jî, tekstê şano jî te bi xwe dinivîsandin? Tekstê şano min gelek nivîsandine. Yanî ji ê ku min çap kirine mesela ana du pirtûk çap bûne lê di nava wana de sê şano hene. Lê şanoyê ku min ji bo ku min bilîzin min dinivîsand ew timî hebûn. Her tim hema me çîrokek tanî ji xwe hezkirina min ji çîrokê ji wir hat. Min çîrok digirt. Min dikir teksta şano û me medlîst ji bo Newrozê ba, ji bo komekê ba, ji bo şevekê ba. Hezkirina min ji çîrokê û guhdarkirina wê jî ji wir hat. Yanî çima wilo tu li ser şano nema û dû re tu mesela pirtûkek helbesta te derxist niha jî çîrok û bi vî rengî. Yanî ew Karê te yî di şano de têra te nake, her tiştê tu dixwazî bibêjî di şano de tu nikarî bibêjî gelo? Şano yanî tenê wek pirtûk û wek xwendin xwendevanê şano gelekî kêm in û gava ku tê xwendin jî şano nayê hezkirin. Şano bêtir mirov dixwaze wê li ser sehneyê bibîn. Yanî ez behsa şanoyê me yî ê ku em bêjin Rojhilata Navîn û li Kurda bi taybetî dikim. Mesela em em şanoyê cîhanî hene bi zimanekî helbestî tê nivîsandin, bi zimanekî ku ziman bi xwe hatî rûniştandin tê nivîsandin. Ew ew yanî tu dikari perçena jê wek ku mînak bigire, tu dikari perçena jê wek ku prove bigire. Ez ji te re bêjim yanî gava ku zimanê wê pêşketî be, ziman bi xwe hatibe rûniştandin û pêşketî be ew tiştek din e. Lê wekî din şanoyê me bêtirê wê Meriv dixwaze ser sehnê bibîne ka bê çi bûyer tê çêdibe. Ji ber wê jî dema ku hestên min bi rengê din dihatin, min ti carî nedixwest ez wan bi sînor bikim. Mesele. Destpêka xwe de carna jî wisa difikirîm. Mesela ka ez ê vê çîrokê çawa bikim awayekî şanogerî, çawa li ser sehnê wê çawa were lîstandin. Piştre ez yanî min dît ku ez şaş difikirim li gora xwe, belkî ana îca ez şaş bim. Min got temam ez hesta bi sînor nakim. Yanî gava ku hestek were bi rengekî helbestî bera bibe helbest, gava ku were bi rengekî çîrokî bera bibe çîrok. Ji ber wê jî yanî ev belabûna di navbera şêweyên edebiyatê de, şêweyên wêjeyê de belkî sedema wê jî ew serbestberdana min ji hesta re bû. Min got çawa derdikeve bera derkeve. Li gor dîtina te got tu yanî karibi hinekî wilo Awayekî desthilatdariyê li ser van hesta bike wan têxe formê, yanî formekî tenê digot tu hemû dema xwe hemû wextê xwe bide wê ne çêtir be. Yanî belkî ew desthilatdariya li ser hesta hostetiyek din jêr lazim bû, belkî ew hostetî li ba min tune bû. Dibe ku ji wê be yana jî dibe ku wek nerîna min î şexsî be ku ez dibînim ku hest gerek serbest be. Yanî çawa bê, bêyî ku tu wê kontrol bikî. Gava tu wê kontrol bikî û têxe formekê de, tu rengekî ji, ji, tu nema ji, tu wê ji rihê wê nî xwezayî dikujî. Ne dikujî, yanî jî tu kontrol dikî, tu wê bi sînor dikî. Min nexwest ez wê nabikim. Ji ber wê jî min got hestê ku were bi rengê ku dixwaz derkeve bera derkeve. Ji bo ku 100% xwezayî be. Lê nêta te heye tu wilo berdewam jî bike. Yanî heger ku çîrokê min hebin ez ê berdewam binivîsînim, heger ku hat bîra min ez romanekê jî binivîsînim ez ê wê jî berdewam bikim rast e. Helbesta ji xwe ez timî dinivîsînim. Ji xwe şano ez ji wê qut nabim qet ew jiyana min. Belê em bên li ser welat û derve wilo piştî derketina derve bandorek çawa wilo li ser van çîroka mijûliya te bi van bi wêjeyê re bi şanogeriyê re çawa çi guhertin çêbû di jiyana te de? Di navbera welat û derve de xerîbiyê de heger ku em nav lê bikin di di reng di nerîn hene. Meriv dikare di nerînan lê binere. Yanî yek jê dema ku tu ji axa xwe, welatê xwe, jiyana xwe, dê û bavê xwe, xwişk û birayê xwe qut dibe, ew ya şikenandinek çêdibe, xemgîniyek çêdibe, bandorek bi rengekî lê dike. Ya dîtir dema ku tu derdikevî îcar tu alemek berfirehtir nas dike. Tu bêtir xelkê nas dike, tu bêtir jiyana nas dike, tu şêweyên jiyana xelkê dibîne, tu bêtir kultur û jiyan û em bibêjin tradisyon û em yanî tiştên xelkê nî rojane tu dibîne. Dema ku tu wan tiştana dibînî bêtir çanda te xurttir dibe, bêtir tu yanî bêtir dikare xwe bîne ziman, bêtir dikare pêş keve. Di wir de jî îcar tiştekî din jî çêdibe, ew bêrîkirin jî îcar hestekî zêde yê li ser wan hestê te yê ê ku berê bi te re hebûn, hestekî din jî zêde dibe. Ev jî dikare bêtir yanî bibe em bibêjin motîvek, motîvasyonek ji te re ji bo ku te bêtir pêş bidî û te bêtir bihêlî binivîsînê. Li welat min timî dinivîsand. Lê ew hestê ku ez bibêjim ez ê pirtûkekê çêkim û ez ê nivîsê xwe têxim, na. Min tenê dinivîsand ji bo ku em wê şanoyê bilîzin û ew şano ji me re lazim bû. Lê li Ewropa bêtir min nivîsand. Ew hest wilo xurttir bû. Gel di gelek ciya cihê xemgîniyê ew ew di hefta pêş de. Lê li hember wê karkirina te yê din jî di warê şanogeriyê de hinkî paş de. Ew 100% yanî ji xwe ne tenê ya me ya hemû hevalên me yê şanoger ji li Ewropa yanî carekê gotinek ez timî dibêjim ez dibê mamoste Helîm Yûsif dibêje em li Ewropa timî şanogera dibînin lê em şanoyan nabînin. Ew jî rast e mixabin eynen wisa yanî em tenê karin Hestê xwe bi riya pirtûkek şano be em bibêjin yanî yan jî civînekê bi konferansekê bi tişê kilo bi lê festîvalê me û xebatê me yê şano li vê derê tune ne. Kêm gelkî kêm in. Tu vê çawa dibînî mesela te behsa hatina Ewropa kir û dîtina jiyanek nû û yanî bi her awî çandên nû, xelkên nû, karakterên nû dibînî lê tev wilo jî di nivîsên xwe de Tim evê gol vê derê jî vedigerin welêt û mînaka di nav destê me de jî mesele neqşek ji agir e. Belê. Yanî çima li ser vê jiyana gol vê derê dijîn nanîvisîn? Çima tên vê derê jî dîsa li ser welêt dinîvisînin? Hewldana nivîsandina gol ser jiyana vir li ba me heye. Pirtûkek me heye yanî hîn çap nebûye bi navê de Xanîkî Kirê. Ew jî şanoyê du saet û nîv in, komedyayê ew e. Lê Dizanim mamoste, her çendî wek me behsa serbestberdana hesta kir, her çendî em hestê xwe serbest berdidin, ew hest me vedigerînin welêt. Yanî ez nikarim xewnekê tenê ez dixwazim carekê di xewna xwe bibînim ku ez li vê derê me bi rê ve dimeşim. Her ku ez çavê xwe digirim dîsa ez li gundê xwe me, li mala xwe me û li nav xelkê xwe me. Yanî wek bi rengekî meriv dikare bi nav bike ku hîna rihê me li wê derê ye. Dibe ku heger baweriya meriv bi van tiştana jî were bi rastî jî hîna Rihê me li wê derê dikin nakin nikarin ji wir qut bibin. Yanî pirsek wiha tê bîra mirov yanî ev dûrketina. ji welêt yanî a fîzîkî em bêjin bi laşê xwe merov dûr dikeve ji welêt. Dikare carna bibe yanî alavek yan jî wesîleyek ku girêdana bi welêt re, dîtina welêt hinekî xurttir dike Bi min ku bûye. li hundir welêt bi xwe be. Ez nikarim bersiva vêna ser her kesî bidim yanî belkî vaya Ji bo te çawa ji bûye lê bi min mesela? bûye 100%. Yanî ez bi xwe heta ku ez welêt bûm min digot kengê ez ji nava vê germa rojê û şewata wê û feqîrtiyê û nizanim zulma desthilatdaran û nizanim çi xelas bibim. Lê dema ku ez hatim vir û tevî vê xweşiyê jî dîsa jî mirov bêtir bi wir ve tê girêdan û dibêje her kes yanî ê ku min li wan guhdarî kiriye dayikên ku ku em bibêjin mesele hestê xwe ku kengî tîne ziman dibê law weleh saetek welatê me hêja ye nizanim Salek vê derê ya jî hezarê salan li ba min jî eynen wilo bû yanî timî jî ez xewn û xeyalê xwe li wê derê min û ez li ser wan rojan jî poşman. Ev gotinê te yî niha û pêv girêdayî yanî nivîsandinên te jî. Ez dema dibêm tu wek kesekî ku li derve û li ser welêt dinivîsînî wilo. Ne bi hewceyî rewabûnên, misdaqiyetên yanî cema dema ku yek li welêt niha Li Amûdê, li Qamişlo, li Hesekê ciyê ku tu jê tê rûniştî û niha li te guhdarî dikir, tu li derve, tu li derveyî tu pesnê welêt didî. Yanî wê bi awayekî rasterast mimkin ji te re bêjim madem ewqasî kêfa te ji welêt re welat ewqasî xweş kerin bik veger. Rast e. Ji xwe ev pirsa anê me em jî ji xelkê re dibêjin û gava em jî li welat bûn, gava yekî wilo ji me re digot, me digot kerin bik veger. Lê di vir de baskê şewitî hene. Yanî dema ku te xwe li agir girt û te li dora ronahiyayê firiya carkê û ku baskê te şewitîn, yanî ji fediya baskê şewitî re mabe tu nema dikare vegere. Yanî tu ji niv re vegere heta ku meriv digê van welatan ji xwe te hemû tiştê xwe heger ku em bi di warekî însanî û mirovayî de behs bikin te hemû tiştê xwe difiroşî ji bo tu xwe bigihînî van dever. Tu ji niv re vegere tu li ser sifrê disekinî. Yanî îmkana vegerê ez ji te re bibêjim wek mêvan wek heger ku mirov bikaribe jiyana xwe yê aborî serrast bike, Gelek kes dibe ku karibin wilo vegerin, lê wek min ji te re got yanî mesele di wir de ye ew ew fediya têkçûnê ye. Yanî mirov timî li ber xwe dide dibêje carkê ez hatime vir ez ê nerevim. Lê bi xwe di hundirê xwe de ew mayîna li vê de û û û ez ji te re bêjim berxwedana li hemberî wê wê têkçûnê rengek ji têkçûnê ye. Lê ji bo ku merov van gotinê xwe piştrast bike çi tê xwestin gelo? Yan jî hewce nake merov rewabûnê yan jî meşrûiyetê bide. Yanî dibe şîrova şîroveya bi rengekî din be bêje em ji van gotina têr bûne evê ku hema li Ewropa rûniştîn û behsa welêt bi vî rengê xweş dikin û bi vî rengî bi vî rengî be. Heman tişt ne tenê li ser gotina li ser Nivîsandinê jî ez dibêjim yanî mimkun e ev nivîsandina bi vî rengî wilo rewabûna yê gelekî li cem xwendevanan wilo zêde tune be. Ew yanî wek min ji te re got 100% ev ev bersivek rast e ji wî kesê got bêjî re dizanê mamoste pirsgirêka me û û van welatên rojavayî yanî ne pirsgirêka mesela ku em ji bo şexsê xwe direvin. Dizanê dema ku mirov tê van welata hestê Ferqa 50 yan jî 70 salê di navbera welatên me van welata de dijî, ew hestana dihêli ku ji derve de mirov gelekî kêfxweş xuya bike. Yanî ereba mirov dike ku dibe ku çê bibe, ji te re bêjim tu rehet rehet dikeve xanîkî de textorê te belaş in. Ev tişmiştana dihêlin ku tu bihêl jiyana te bi rehetî derbas be. Sal tu nema sala dijmêre, êdî dibê sal li van welata wek avê dirin. Lê di hundir de ez behsa hestekî dikim, behsa tiştekî dikim di hundir de hest e. Ew hestaya mirov timî dixwaze ku bijî. Yanî gelek kesên em bibêjin bûkên ku dûrî mala bavê xwe zewicîn behsa dema berê dikim. Gelek carî te li wan guhdarî dikir. Yanî hestê xwe tanîn ziman, behsa mala bavê xwe dikirin, behsa nizam çi dikin. Lê dema ku li wê derê bûn jî qebûl kirin ku bizewicin û herin dûr kevin û ew bikin. Guhertina jiyanê nayê wê maneyê ku ku tu Gava tu bêriya jiyana kevin bike yanî ew derewkirin e yan jî nerastgotin e. Na, tu jiyanê diguhere lê tu dimînî timî jî tu behsa jiyana xweştir li gor rihê xwe dike. Lê li gor hebûnê û li gor madiyetê û li gor jiyanê ew belkî her kes ji te re bêje ne rast e. Yanî li wê derê em bêjin heta tu çû dixtorekî te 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 derdê wê dikişand. Em bêjin heta tu sira firnê disekinî te nan distend te derdê wê dikişand. Evane hemû rast in. Lê em behsa xweşiya ji bo rih dikin. Ew xweşiya ji bo rih jî xuya ye yanî ji bo jiyana rojane carna jî dibe dikeve dereca didwa de. Meriv wê dide paş meriv dê bi sebera jiyana rojane derbas bibe xweşî lê wek nivîskar ê min ji te re got wek hest ez dibêjim timî jî xweziya ku me karîba ev xweşiya ku em vê derê dijîn li welatê xwe bijiyan. Baş e, em ji xwe ev danûstendînek xweş e, destê me rojê nabe me ro mijarê biguhere jî lê em neçar in bên ser mijara bernama xwe û ser pirtûka Neqşek ji Agir. Destpêkê yanî girêdayî vê tiştê van tiştê ku me got jî niha hilbijartina mijara jiyana gerîlayên Kurd, şervanên Kurd yên li serê çiyê wekû Di formê çîrokê de tu jiyana wan û çima hilbijartina çîrokê ji bo ku tu behsa jiyana wan bike nexasim jî ku tu ji wê jiyanê dûr î. Yanî ev hinekî ne ne tiştekî tirsnak ne ne tehlûkeyî ne xeter î. Yanî ku yek çîrokekê li ser deverekê li ser tiştekî binivîsîn û ku ew bi xwe jî ne di nav de be. Yanî ez di wê baweriyê de me ku dema ku nivîskar ji xwe têrê dike ku tu bixwînî û bibînî û sûreta bibînî, têrê dike ku tu di hundirê serê xwe de cîhanekê ji xwe re biafirînî. Çiqas rast e, çiqas dûrî rastiyê ye ew tiştek din e. Lê di vir de ku helbest ba wê piçkî barê te ne siviktir ba. Gelek ciya de min bi helbestê jî anî ziman. Lê wek min ji te re got, yanî ez bi xwe wek ji bersiva pirsa te yê ewil ez ê lê vegerim. Çîrok. Bavê me li ser xwedî kirin. Bavê me di biçûkaniya me de bavê me timî çîrok ji me re digotin. Rojekê nego vî tiştî bikin ya nekin. Na çîrokek digo, digo ê go wilo kir talyayê poşman bû ya jî talyayê bi ser ket. Ji ber wê jî çîrok di di dilê min de wilo taybetmendiyek wê heye. Dema go di yanî di ew şerê go li berxwedana go li dema Dalî de li Qendîl û Zapê dibû li wê derê Hestên gelkî tevlî hev dibûn. Yanî ji xwe me me di ewê dinivîsandiye, di pêşgotinê de min dinivîsandiye. Ez ji te re bêjim mamoste, zora min birin hesta. Yanî min gelekî xwest êdî ez van tiştê ku min televîzyona dîtiye, ez carekê serdanê jî çûbûm yanî ez ne ewqasî wilo dûrî meselê me. Lê ez bi xwe nebûm yanî şervanek ji wan an jî gerîlayek min ew nedîtiye. Lê min jiyana wan dîtiye, min gelek tiştin dîtinê jî. Lê ev çîrokê ku min nivîsandine ez dibêjim ku 100% hestê min in. Yanî min hestê xwe anîne ziman. Min ev kesana ji hişê xwe afirandine. Lê bibûrin. Min ji bo ku ez yanî ji xwe re jî û ji civakê re jî bibêjim ku ev hestana ne gelkî dûrî rastiyê ne dema ku ez piştî ku min çîrokê xwe nivîsandin ez ji çîrok di nav Sûreta de û di nava em bibêjin jiyana rojane digeriyam min ji her sûretek ji her çîrokekê re min sûretekî minasib jêr dît. Demekî tiştekî nêzîkî van çîroka heye li wê derê. Te behsa pêşgotinê kir lê pirsa ku tê de heye hinekî tu behsa nexweşiyekê dike ku tu di wan demê operasyonê de hingî bandor kir wilo tu behsa tu nexweş ketî û wilo germaya te zêde bû te nikarîbû tiştek bikir yanî Dema yanî tu pê nahis hinekî mesela mumkin e xwendevan bihise hinek mubalaxe di vê gotinê de heye ku bi vî rengê hanê yanî bandora operasyonek leşkerî ku derketiye ser gerîla li kesekî bike ku ew bi xwe li Ewropa rûdinê. Yanî di vir de ez qet di vê pirsê de nefikirîm ji ber ku ew rastiya wê bû. Yanî her çendî zêde be. Mubalaxe be, em bibêjin abarte be ji qewla kurdê me yê bakur be. Çendî belkî ev tiştana hemû jî tê de hebin lê ji ber ku rastiya wê çaxê ku min jiyan kir ji ber wê jî ez yek deqê tenê jî di van pirsan nefikirîm. Min rastiya wê nivîsand. Mamoste zivistan bû, berf li erdê bû û hemû yanî çavê dinyayê hemû jî wê çaxê li wê derê bû. Artêşa Tirk bi hezara teyare û esker û nizam çi anîn û me jî hinekî dîroka Kurdan bi xwendiyê yanî ez ji te re bibêjim bi hezaran bi sedan em nebêjin bi hezaran şoreşvan û mêrxasên Kurdan û di di operasyonê leşkerî de bi vî rengî şehîd ketine û şoreş têk çûne. Ewqas şoreşê Kurdan têk çûne. Ji ber wê jî yanî belkî hinek ez ketim bin bandora Em bibêjin çapemeniya Tirk di çapemeniya cîhanê de digotin evqas teyarê mezin û nizam çê. Lê di dawiyê de ji xwe yanî hest û rihê ê berxwedanê bi ser ket di wir de. Tenê di vir de ez dixwazim çi bibêjim yanî dema ku min ew tiştana dîtin bi rastî jî ji bo demek kurt baweriyê min bi dawîlêanîna vê şoreşê hat. Min got temam yanî qediya. Însan wê li hemberî teyara çi bike? Balafir tên û teyare ne û her kesî bikujin û wek çawa şorişa Berzan têk çû, a Qazî Muhemed hat şenqand, nizam çi. Ev qa sûret hemû însan gava nexweş dikeve jî ji xwe pê dihesû ku dinya hemû jî li pêr nexweş ketiye. Ê girêdayî wê jî tu dibêje ji pêrî du çîrokan min hemû çîrok di mehekê de nivîsandin. Ê dema ku çîrok yanî bi taybetî jî çîrok. Gelek çîrok ser hevdû lo di mehekê dibên nivîsandin û ev hinekî bandorê bandora xwe li ser asta çîrokê ya hunerî yan jî ya wêjeyî nehêle. Dibe ku bihêle lê ê min di vir de çîrokê min derxistina hestên ku bi sala kom bûbû. Yanî ev çîrokana û ev hestana wilo di serê min de min ji te re got bavê me em ser çîrokê mêrxasiyê mezin kir. Timî bi xeyal dikir min digot mêrxasekî ku carekê karibe meselen ejdehak kuştibe dibe ku di nav kurda de ana jî hebe lê rastî ejdehakî nayê. Min timî wilo ji xwe re difikirîm. Mêrxas nav me de hene li bendene heta ku zemînek jêr bê afirandin ku bikaribe wê mêrxasiya xwe derxîn, wê lehengiyê derxîn. Ji ber wê jî Di van ewa de min moralê xwe bi van çîrokan xurt dikir. Min ji xwe re nivîsandin ev çîrok di wê hestê de, di wê rewşê de û serkeftina min di ne ne di nivîsandina çîroka de bû, serkeftina min dema ku min dît piştî ku ku ew şer û berxwedan hemû bi dawî bû, ew şer bi dawî bû û ew berxwedêrana ji nava çiyê, ji nava berfê derketin û hevdu pîroz kirin. Ku heta dawî li ber xwe dan û dikarîbûn ji dinyayê re îsbat bikirana ku hîna jî hene û wê xebata xwe berdewam bikin, yek gav paş dinavêtin. Ew ji bo min serkeftina ku hişt îca ez bifikirim van çîroka bînim ber hev. Ew ew tiştê ku tu serkeftin bi nav dike, yanî ev pirtûk heba tineba ew di di rastiya jiyanê de yan jî di qada şer de, di qada siyasetê de wê pêk bihata yanî. Ew 100% wilo îca divê ez jî para xwe kedek xwe tevlê bikêmê. Min jî xwest ez bi vê keda xwe bi Baş e, min bên ser ser awayê ku te bi keda xwe mesele tevlê kirê li wê derê. Niha berî em ez ê bi vê rexneyê dest pê bikim, berî em derbasî bernameyê bibin jî li vê derê yek ji gerîlayên kevn yê ku yanî di nav wê tecrûbê de çend çîrok ji pirtûka te xwendibûn û digot wek gerîlayek kevn ew hest yê gerîla gerîlayekî ku ew jiyana hanê dîtibe di vê pirtûkê de di van çîroka de min nedî. Belê. Tinebûna yanî aliyê em bêjin giyanî yê ruhî yê hestewarî di çîrokên te de yanî tu bi çi şîrove dike tu çi sedemê jê ev dibîne? Ana di vir de ez ê dîsa di nerîna bibêjim. Ev nerîna gotegot dîsa bi rêz û hirmet ez ê bibêjim, bersivayê bidim. Û nerînek din jî heye gelek kesên ku ev pirtûk xwendin yanî hestê xwenzam ji min re tanîn ziman nizanim ne li gor ku min dê bihîst geleka ji digot digot em bi girî vekirin. Yanî Mecîd Melek ji qîza xwe re gotibû ku ez derbasî hundir bûm ku min dî bavê min digirî got ku kê te bi girî vekirî ku Kawa Şêxê. Yanî belkî ew kesên ku bi rengekî din lê dinerin lê kesin hene wek meselen te got gerîlayekî kevin dibi ku lê binere li xalê ku wî bi xwe jiyan kiribe. Li wan tiştana bigere. Li tiştê ê praktîk ê em bibêjin. Ev jiyankirin wek têbîniyek yanî ji alî rêziman de em di bernameyê de bi kar neynin çêtir e ji ber ku jiya çêtir yanî ev jiyankirin Ew hestê ku wî gerîlayê kevin jiyabe belkî ku min nikaribe Ez têkevim wan detayê wî de. Ev me bi bi ziman û hestê nivîskarekî nivîsandî, ne bi ê gerîlayekî. Belkî gerîlayek çar xala binivîsîne, çar xeta binivîsîne, bibêje ez û hevalêk xwe em di nav berfê de man, ji nava berfê derketin, me derbas kir, me wilo kir. Ew hestana ji ber ku ê ku jiyanê xwe ji jiyayê, belkî ku nêzîkî rastiyê bin ji ji hezarê pirtûkan ê ku nivîskar dinivîsînin. Lê tiştê ku min nivîsandî li vê de hestê nivîskarekî ne. Min xwestiyê ku ez hestê xwe bînim ziman. Heger ku min bixwesta ku ez hestê gerîlayekî bînim ziman wê çaxê dibû reportaj û rojnamevanî û dibû karekî din, ew dibû tiştekî din. Dîsa jî gerek yanî gava ku mirov xwe nêzîkî rastiyê bike gerek mirov karibe xwe têxe hestê wî kesê ku mirov li ser wî nadinivîsîne. Lê tu bike neke kesayeta însan, hestê însanî ê ê şexsî zorê dibin. Yanî tu ez bawer im ji xwe tu romannivîsekî kurdî nas kiriye, her kes bi tiştê ser te zane. Ez bi xwe li ber çîrokê te yanî carna dikenim, carna digirîm, hestê me ew dike. Lê ez dizanim ku tu bi hestê Helîm Yûsifî Amûdî dinivîsîne. Yanî tu nikarî bi hestê yekî Ewropî binivîsînî. Her çendî tu hewl bide ku tu kincê wî û wesfê wê bide û ew bike. Di eynî haletê bi mir jî çêbû. Yanî ez ji te re bibêjim ew hevalê ew ew gerîlayê kevin ê ku dema ku bi vî rengî, bi vî şêweyî, bi vî zimanî got ku me hestê xwe tê dinedî. Mesela em bibêjin şêweyê berdana guleyê meselen ew tê difikire. Dengê wê Bi çiqas deng li dû xwe dihêle piştî ê me ziwan sta nizanim. Yanî ê me me xalê giring ê mezin ê sereke girtin. Ev kesana ne xweşik çîrokê ê got çîrok vê kitêbê bixwîne ev kesana ne kesin îdeolojîk in. Evana şervan in ku tevlî şer bûne, berxwedanê jendirê şoreşekê dikin lê bi xwe ji background û xelfiyak civakî hatine. Sedema wê jî giş zilma civakî ku li serê wan hatî derbasî vir bûne. Em ê ji vê xalê dest jî bikin, dest pê bikin di çîroka yekê de, mesela çîroka nêçîra a guran. Li vê derê gerîlayek yanî çawa tevlê dibe mesela tu dinere şivaneke dire şivantiyê li şivantiyê gelkî bi kêr nayê tên gurek di mîhê wî dixwin ew jî bavî jêr dibêje tu ne şivanekî baş î şivanê baş Yanî gur dikare wî bixwe lê mîhê wî divê nexwin, mesela namûsê ye li cem wan. Bi vî awayî çîrok wiha yanî bi encam dibe ku bavê wî şivanî bi xwe ji ber ku gerîlayek li mala wan yanî rih jê dire şehîd dikeve li wê derê kurê xwe didi wan dibêje vayê ez kurê xwe ku navê wî jî Firat e çûna wê de. Yanî ev ev mesajek hinekî neyênî hinekî xerab nade gelo. Li ser van ku te behsa çîrokê mêrxasê kir, li ser van mêrxasan yanî got kesek yanî hay wî ji tiştekî tune û nizanin pê ka ev me ev kî ne û li ser çi şer dikin lê bavê wî wî didi wan teslîmî wan dikir ji ber ku bûyerek li mala wan qewimî bû. Di di destpêka xwe de gava ku mirov lê binere bavekî kurê xwe da şoreşekî cer bo her tevlê bib dibi got dikare vê meseleyê bi rengekî neyênî binirxîne. Lê dema ku tu li taybetmendiyê civakê binere, tê binere ku ne wisa ye. Yanî gelek kes tevlî şoreşa dibin ji bo xatirê meselê civakî, ji bo xatirê meselê eşîrtî. Gelek serokê şoreşa ji eşîrên din dizewicin ji bo ku xatirê wê eşîrê nekin dijminê şoreşa xwe. Dîroka Kurda û a Ereba û a Tirka û a a miletê Rojhilata Navîn bi van çîroka gelkî ne. A Ewropî gelek carî împeratorê Nimsa bi nizanim qîza împeratorê kê tanî ji bo ku dewlet nebin dijminê hev. Meseleyê civakî û û siyasî timî bi hevdûv girêdayî bûn. Ez vegerim çîrokê ji bo ku em gelkî dûrî mijarê nekevin. Heger ku wî Ferat ew şivanê han heger ku xwe xerîb bidîta di vê şoreşê de û bigota bavê me ez mecbûrî şandime 100% neyênî bû. Lê Ferat Di nava deh rojê ewil de dikarîbû ew biryara bavê xwe deqa ewil de biryara bavê xwe qebûl kir, bi taybetî jî gava ku bavî çaketê xwe danî û dayê. Ew çakêt sembolek e. Derbaskirina wî û hildana navê wî şehîdî sembolek e. Û herî dawî jî dema ku timî bavî jêr digot em nîçîra kalkê te nîçîra gurat kir û bi gura pesnê xwe dida û gerek te bibe şivanekî xurt te nîçîra gura bike dema ku Di civînekê de jêr dibêjin ku ku dijminê me dibêje eslê me em nîçîrvanê em em zarokê guran e, pê dibêje ez rêya bavê xwe berdewam dikim. Êdî ew kesê hanê xwe da bawerkirin ya jî bawer kir ji ji mesela xwesteka bavê xwe derbas bû bû mesela xwesteka wî û û serkeftina wê çîrokê jî di wir de yê ku her du mîhên ku di di ciwaniya xwe di winda kiribû bavî mecbûr ma ji pezê xwe da xelkê dawiyê de her du mîh dîsa ji bavî re hat nişandin got ku em zanîbû ku şivanekî baş e. Wel dîsa jî çavê bavê xwe şivan bû, lê ji şivanê têkçûyî bû şivanekî baş. Lê ew aliyê ku tu dibêjî ê Firat di çîrokê de merov nizane ha. Tenê di riya van çend bûyera re merov wilo fêm dike ku ew ne li dijî meseleyê ye. Lê mesela çûna tevlêbûna refê gerîla bi vî rengî ew ji karê bavê wî bû ne ê wî bû. Biryara bavê wî bû. Belê çîroka di dwa jî yanî merov dikare têxe di heman çarçoveyê de mesela a. Kewê Nikilsor, ew gerîlayê ku gelekî bi teyran mijûl e wilo û di hetanî kewekî Nikilsor yanî bi a hevalê xwe nake û ew planê xwe yî leşkerî ê ku danîne têk diçe ji bo Nikilê yanî kewê Nikilsor û ser wî esasî şehîd dikeve. Yanî ev jî ne dîmenekî hinekî wilo neyênî li ser Heger ku heger ku hevoka dawî di bîra te dimabe, di hevoka dawî de dibêje anha ew kewê ku li ber tunebûnê bû, li ber nemayînê bû, ana êdî li gelek dinyayê vegeriyaye, li gelek bexça Ewropî lê xwedî derdikevin wî ji niv re vedigerînin, lê kes nizane ku bi saya xwîna me vegeriyayî. Di vir de kewê nikilsor ji kewitî û teyrbûn û ewê hemî derdikeve, dibe tiştekî din. Dikare navê bike xîret, dikare navê bike namûs, dikare navê bike tiştekî din ku li dinyayê, di dinyayê de li ber tunebûnê bû. Hêdî hêdî êdî dinya ji ji sîstema kapîtalîzm û û û û jiyan çawa diçive xwe teslîm dikir. Hetanekî ku ev ciwan hatin û dîsa ev wate ji jiyanê re vegerandin. Rihê xwe di ber didin, xwîna xwe di ber didin, qanûn û û û em bêjin asayên dinyayê ê ku hatine danîn dişkînin ji bo ku ji nivrin li ser sîstemek neh ava bikin. Yanî heta bi navê xwe qayil nabin, di çîrokekê de min gotiye, bi navê xwe qayil nabin û dibêjin heger ku ez ne bi kêfa xwe hatime dinyê jî lê ez ê bi kêfa xwe ji vê dinyayê bar bikim. Yanî tiştekî ji qederê re nahêlin. Ji ber wê na jî ew kewê Nikelsorî ku ku bû sedema wî şerî û wîna ew wî hevalê Şahîn bi navê Şahîn yanî navê Şahîn jî li xwe kiriye ew jî teyr e. Ewî xwestiye ku mesela ji mesela teyr û hêlînê û ewê bi gelkî mestir dibîne. Gava ku ji her kesî re jî dibêje, dibêje xwe navê te girêdayî vir e, navê te jî girêdayî vir e. Kewê nikilsor simbol e tenê. Ji xwe hemû kew jî nikilsor in. Ez dixwazim vê jî bêjim. Yanî ne ku tiştekî wele bi rastî jî teyrekî yanî bi karîbû navê teyrekî banî ya ku tune ye. Na min bi zanebûn jî ku kew û kewê nikilsor ji ber ku hemû ana êdî ez dixwazim bibêjim ku ew tiştê ku li ber tunebûnê êdî dîs vegeriyaye û bû wek Kultûrekê di civaka me de. Belê. Çîroka Rênasê Hirçê yanî dema ku mirov vê çîrokê dixwîne mirov dibîne hinek nakokî wilo bi bi tiştê got pêşgotinê te gotiye tê. Me di pêşgotinê te dît tu dibêje tu dibêje min çîrok nivîsandin li gor piştî wê min wêne li gor wê dît. Mirov dema Rênasê Hirçê dixwîne mirov dibe qey Te ev wêne dîtiye û te hatî çîrok li gor wî wêneyê hanê nivîsandiye. Ez vêna xalekê ji bo serkeftina xwe dihesêbim û ez vêna gerek min di hemû çîroka cî karîbû te bigihanda wê baweriyê lê tenê di wir de tu gihayî wê baweriyê spas dikim ji bo vêna. Yanî bi rastî jî piştî ku min çîrok hemû xelas kirin ji niv rêca min dîtin sûret. Yanî min dîtin ku sûret û ew qasî munasib bû û ji her yekê re bêtirî çûrokê, bêtirî sûretekî jî hebû da ku dizanibê û min ji nav wan sûreta îca min sûret hilbijartin. Bi taybetî Rênasê Hirçê mesela tu bala xwe didê ew sorbûna wî û deqê riwê wî û û mesela têkiliyayê bi Hirçê re û şîr dide Hirçê û lo ev dîmenê hanê yanî di çapemeniya cîhanê de jî hat belavkirin û dîmenekî naskirî bû. Dibe ku dibe ku min li deverek din jî ji zû de dîtibe. Û di bîra min jî mabe, yanî ew îhtîmal jî heye. Wilo di bîra min de mabe, min wilo timî xeyal kiribe. Lê mesela şiklê wî û rûyê wî di wir de min ji ba xwe daniye. Min 100% ji ba xwe daniye. Ji ber ku ku tu li çîrokê din binere, yek jî ji şiklê wan û kesê ku min wêne jêr daniye li hev rast nehatine. Mesela Xelîl Dax min çîrokek diyarî wî nakiriye, min ser wî nivîsandî. Lê îşê Xelîl Dax jî pê tune. Em ê bên ser wê. Ez behsa şikil dikim. Di vir de ew jî tesadufek bû. Tenê yanî min hirç ji min re lazim bû. Yanî destpêkê de ji xwe min digot zê bikim keftar. Lê min dît ku keftar ne ew heywanê ku mirov karibe rûnê pêr wî xwedî bike û lê xwedî derkeve. Yanî keftar gelkî ji lo pîstir hirç hinekî baştir e. Hirç heger were perwerdekirin hirç dikare mesela elîf bibe çilo yanî kedî bibe. Lê ji ber wê jî min destpêkê de keftar nivîsandibû. Yanî min got çêlîkê keftar xwedî bike. Yanî ji xwe wêneyê Xezalê jî gelkî belav bûbûn. Ji ber wê jî min dît ku Xezal wê yanî tiştekî ne baş bi gava ku Xezalek were kuştin ji bo nîçîrê. Ji ber wê jî min kir hirç. Te dî hirç gava dihat xwarinê wan dixwar û mecbûr dima ku wê bikuje. Erê. Ji ber wê jî min ew wilo kir û 100% tesaduf bû û girêdana te bi çîrokê ve ez wek xalek erênî ji xwe re dibînim. Ê baş e. Em ê jî wiha qebûl bikin û em ê herin çîroka din. A nexşek ji agir berevajî van çîrokê ku me got yanî mesajek dikare bê ji hinekî erênî di du du kesê ji du malbatê ku dijminayî di nav wan de hebû di ev yanî dema ku ev şerê ku girêdayî netewa wan yanî şerê netewî bi ser wan de tê van Nakokiyên malbatî datînin alî kîwlo. Mero dikare bê ji ku vî şerê ku niha di diqewime ev nakokiyên malbatî û eşîrtî hiştine li pey xwe? Her du kesanan ne tenê pirsgirêkê wan î civakî hebûn, pirsgirêkê wan î olî hebûn. Yek ji wan êzidî, yek ji wan misilman e. Ez bi nav jî dikim ji xwe çîrokê de. Misilmanên derdora sînorê Şingalê de ne. Yanî ji wan wir de îca dibin ereb. Ez çûm wê herêmê û min dîtiye. Yanî Saddam wê çaxê tecemuat çêdikirin. Gund hemû didan ser hev ji bo karibe bêtir kontrol bike. Ew gundana giş navê wan dikir tecemû. Tecemûa nizam çi, tecemûa nizam çi yanî gund wilo serbest bernedidan. Ji wan gunda îca gundekî misilmana û êzidîya hebû. Na di gundekî de misilman û êzidî hene. Her du kesana dijminatiya hev dikin wek malbat hîn zarok in. Lê di di berdewama pirsa te de yanî ez dixwazim bigêm wê ew mesela ku wela vê şoreşê ji xwe ji bo ku em nekevin mijara slogana û ew ê di min jî ev çîrok nivîsand. Yanî dibêje gelek min bihîstî ku gelek şoreşan însan nêzîkî hev kirine. Ew kesê ku sax maye, ê ku neqşek ji agir yanî dema ku hevalî wî diparêze, her deverê bedena yê çewitê ji xeynî deverê ku hevalî wî ew parastiye. Ji ber wê jî dibê sûretî va bi min re ye, ez wî bi xwe re digerînim. Dibêje min bihîstiye ku gelek şoreşa însan nêzîkî hev kirine lê ême em kirin yek. Yanî eger ku kesek bikaribe dîroka Kurda li herêmê û kêm netewên li wê derê û kêm olan li wê derê yanî gelek tiştê xerab bûne. Divê em vê jî qebûl bikin. Gelek fermanê Êzdiya re bûn. Her çendî ku em belkî em zulmê jî li Kurda dikin gava ku em wan dixin vê meselê de. Ji ber ku Kurd nebûne desthilatdar heta ku karibin zulmê li miletê din bikin. Yanî em dibêjin Kurd ji xwe Êzdî jî Kurd in. Lê ez behsa ku mesela ku Kurd hatine bikaranîn di wir de yanî em bêjin eskerê Osmaniya li herêmê ku Kurd bin eger ku êrîşî Ermeniya bikin wê bêjin Kurda êrîşî me kiriye lê bi xwe ne Kurda êrîş kiriye yanî ê ku ê ku ferman daye Sultanê mezin em bêjin fermandarê ew ê ji xwe ê ku bigota na jî ew jî dihat kuştin li wê derê lê ez wêna naparêzim 100% şaşî bûne di mafê Ermeniya û Kurda û Êzdiya û ez ji te re bêjim Heta Elewiya di ew şaşî bûne. Lê ana di hundirê nav van gerîlaya de bi rastî jî tu nizanî bê kî ji wan çi ola wî ye. Ola her kesî tenê welatparêzî ye. Belkî ola her însanekî ji dilê wî de bû ola xwe jî diparêze. Ji xwe em jî hemû kes jî wilo ne. Lê di rastiya xwe de evê şoreşê dikarîbû ev gelek gav di vî alî di bavê tane. Yanî mesela nêzîkatiya ola ji hev dûr e, mesela eşîr. Yanî ji niv re ji xwe kesek nema behsa eşîra dike kîjan ji kîjan eşîrê ji wê derê. Eşîr ji xwe sîstemek paşketî ji avakirina civakê bû. Anha bêtir yanî şûna wan eşîra saziyên. Colemêrgê dîsa eşîra hevdû kuştin û dehê kesan yanî Hevdû kuştin rokê me nebîstî ku eşîra hevdû girtin û welatek rizgar kirin. Yanî timî em van nûçeyê wilo bi vî rengê xerab ser eşîra dibihîzin. Dîsa jî hurmeta me ji xwe ji hemû eşîra re. Her însanek jî eşîra wî heye. Lê ez behsa çi dikim? Ez behsa karê siyasî û xebata tekoşî, tekoşeriya ji bo welatekî, ji bo azadiyê dikim. Ewaya divê tu meseleyê ol û û eşîra meriv li pişt xwe bihêlî bide alîkî û meriv berdewam bi bi rengên din nêzîkî hevdû bibin. Yanî hetanekî ku ku nîvê civakê jin bin û mêr bin tu ji hevdû veqetîne, nêvî misilman û êzdî bin tu ji hevdû veqetîne, tu elewiya ji nav derxe, tu nizanim ermeniya wek miletekî din niza çawa bibîne û evana hemû jî dibi qelsî ji me re yanî ana avakirina civakek wilo pirreng û xurt û vî rengî ji hemû kesî re baştir e, heta ji pêşeroja herêmê re baştir e. Yanî ji xwe pirsa min jî girêdayî wê yekê bû ser vê çîrokê ku ev tiştê ku tu di çîrokê de radigihîne yanî Xwesteka te yan jî rastiya jiyana xelkê me yê Kurd e? Ne her du jî. Tiştê ku min dîtin. Tiştê ku min dîtin yanî tiştê ku min di nav xelkê de dîtin. Yanî min dîtin ku gelek alem hene bi rastî jî nizanin bê ola hevalî wînî ku pêr de ew ê çi ye. Carna jê nav, carna jê herêma ku jê hatiye dihêle bibêje mesela yek dibêje ez ji Dêrsimê me pirsa pêşî yek dibêje tu Elewî ye. Yek dibêje ez Şengalê me pirsa pêşî me bibê tu Êzidî ye. Ev pirsê wilo belkî ji herêmê werin ema wekî din yanî ê min tiştê ku min dît ku gelek kesa got ku piştî nizanim çend meha çend sala heta ku me nas kirî ku filan hevalê me misilman e yan jî êzidî ye ya jî yanî vana min bi çavê xwe dît. Belê em bên ser wan çîrokên ku te wêneyê hinek kesên naskirî bi kar anîne. Xelîl Dagh ji wan, Hozan Serhed yek ji wan. Yanî ev çîrok gelo Li ser wan kesan bi xwe ne? Na. Yanî çîrok ji xwe ev ev kesana ji çîrokekê bi gelkî mestir in. Ji ber ku gelek çîrok ew gihandin heta vê astê. Lê mesela çîroka Xelîl da gava ku min min diyarî wî kiriye û ya Serhed jî wilo. Yanî min negotiye navê çîrokê ne Xelîl Dagh e. Na. Erê bes dîsa jî kamîra wî heye dîsa jî tu Gelek tiştê wî hene. Vebêjerê çîrokê dire wê derê dire qada şer li wê derê dixwaze ku çîroka xwe jêr bêje ew jî çîroka xwe jêr dibêje û wilo meriv dibê qey wek rîportajekê yanî rojnamevanekî çûyî wê derê ji bo ku karibe yan jî nivîskarekî ku çîroka wî binivîsîne û dikare jê bê fêmkirin ku ev ew bi xwe ye. Ji xwe wek min got jî yanî çiqwa ew çîrok nêzîkî sûret dibe ewqas kêfa min tê. Bêtir ez dibêjim temam na xwe min neheqî li van xwediyê sûreta nekiriye. Lê di rastiya xwe de ez vêna eşkere û li civakê de û li pêşiya ser ekranê televîzyonê jî dibêjim ew çîrok hemû ji xeyalê min in. Min nivîsandine. Yanî Xelîl Dagh belkî rojekê li benda mektûbekê ji bavê xwe nemaye jî. Ew rojnamevanê ku ez behsa yê dikim benda mektûbê ye. Ew kesê hanê di civaka Ewropî de nikarîbû Kurdayetiya xwe û û em bêjin ew. Ew rastîbûna xwe veşêre û karê xwe bike. Nikarîbû ew bikira. Yanî timî gava ku dihat xwestin ku biaxif û rastiyê bêje, digot. Di hundirê konferansa de li Ewropa li wan de re wek rojnamevan têk çû. Yanî nikarîbû rola xwe yê rojnamevaniyê pêk baniya. Çû rabû çû ku ez li wê derê reportaja çêkim. Ew çû li wê derê dema ku mamostakî ziman li wê der li wan kêm ket got ku ez vî zimanî zanim ez karim bi we re bikim. Dîsa xwe tevlê kirê. Yanî nikarîbû xwe li derveyî sûretê ku dikiri bihêşta. Lê di di sûretê herî dawî di dema ku ji bavê xwe re şand, bavê jêr name şand ku cara ez vêna qebûl dikim ku ê rast derket tu yê. Yanî ew kesê ku dinyayê temaşe dikin ne wek wan kesê ku dixwazin dinyayê biguherin. Ev dinya nikare wilo wek wêneyê xwe bimîne. Rojnamevanek dikare sûretekî bigire lê şoreşgerek divê sûret biguherîne li gor rastiya wî rast bike. Lê dema ku ev çîrok ji xeyala te bin heta çi radeyê tu ji heqê xwe dibîni, tu wêneyê wan î rastî deyne jora çîrokê û tu çîrokê yanî li ser wan dibêje. Pirsek pir pir xweş e, pir ew e. Yanî heta kîjan radeyê ji heqê min e. Ji xwe rojnamevanek Îkram. Paşnava yê ji bîr kir. Ekrem ewî jî ev pirsa han ji min kir. Got ku yanî ewî nivîs nivîsandibû, hazir kiribû, dixwest ku bibêje te çima sûret ev sûretana wêneyana bi kar anîne. Bi rastî ez bibêjim yanî mesela me di bikaranîna wan sûreta de tiştekî xwezayî hat. Wek çilo got çîrok hemû bê xwesteka min hatin yanî çawa bê bê xwesteka min yanî hestekî ku nehat desteserkirin, nehat kontrolkirin. Hestekî wilo Çendirê min derket, hilbijartina sûreta jî bi vî rengî çêbû û bikaranîna sûreta jî bi vî rengî çêbû û ev sûret yanî bikaranîna wan ez ne hewce bûm ku ez îzna xwediyê wan bixwazim ji ber ku ev sûret ji xwe belavkirî bûn û ji yanî kesî negotibû mafê çap û belavkirina van sûreta parastî ye. Kesî tiştekî wilo bi vî rengî negotibû. Çapemeniya cîhanê de hatibû belavkirin ji ber wê jî min xwest ku ez bibêjim tevî ku ev çîrok ji xeyalê min in, Lê bingeha wan heye. Bingeha wan jî ji ber ku gelek mirov dixwazin bi çavê xwe bibînin. Me ew sûret dîtin nêzîkî van derecakê ku te ji min got ku Rênasê Hirçê te sûret dîtî dûr te nivîsandiye. Em dixwest ez wê girêdanê Wek hestê xwendevanekî wiha bi me re ev hest me re çêdibin. Belê. Ev bû yanî hilbijartina min sûreta re ji bo ku ez bibêjim me gotî ev hestê min in lê rastiyek bi vî rengî jî heye ez dixwazim hûn zanibin ku min ne em bêjin zêde kiriye ya jî min ji ba xwe wilo Ew cîhan afirandî. Ew cîhan heye lê çîrokê ku di nav de min ji xwe re hilbijartin ji bo ku ez li ser binivîsînim û biafirînim di hundirê sîwana wê cîhanê de yanî tiştên nêzîkî wê gelekî jî hene û delîlê min jî ev sûret bû. Lê yek ji wan tim çîrokin hene di vê pirtûkê de ku derdikevin derveyî vê nirxandina ku te kirî vî tiştê ku tu dibêjî. Mesela yek ji wan jî çîroka a bavê şehîdekî. Yek ji wan çîrokê xweş e yanî ku dikare bê nivîsandin li ser bavê şehîdekî û têkiliya wî mesele bi bi şehadeta kurê wî re û çawa dixwaze her wê derê wî bibîne tev ku zane pê ku şehîd ketî wiha. Lê dîsa jî dîsa em li vê derê li fotografê te rast tên li ê wî bi xwe rast tên ku tu wî bi nav dik û ew kesekî ku li vê derê dijî. Kesekî ku heye û bi vê rengî pêdiviya te got wilo ev aliyê dokumenterî wilo tu bide pêş ji bo van çîrokê got tu dibêj xeyala min çin û ez bawer dikim ev çîroka dawî ne ji xeyala te yê bûyerek bi vî rengî qewimî bi te re. Bûyerek bi vî rengî neqewimî ye. Tiştekî wilo tune ew ew sûretê wî kesê han ew Hisênê Hewran e ê ku îca bi pirtûkek taybet jî ji wî nar nivîsandiye. Ev çîrok 100% ji xeyalê min e. Ew kes heye bavê şehîdekî rast e, Hisên Hewran, naskiriyê di nav civakê de bi partiyê kurdî re hemû kar kiriye, zilamekî yanî emrê bûyî 90 sal, 90 sal ji xebat û berxwedan û û tev nava tevgera kurdî de yê bavê şehîdekî malbata wî hemû di nav xebatê ew kes heye heye. Lê çîroka ku me ew kes kiriye mêrxasê wê qehremanê wê ew çîrok tune ye. Me ew çîrok ji ba xwe nivîsandiye. Lê ge Hisên Hewran bi xwe ji wê çîrokê bixwîne wê bêje erê Tiştekî wilo min kiriye, em me nekiriye. Ê çi pêdiviya te heye ku tu Husên Hewran bi xwe bîne û tu fotografî mesele di pirtûkê de bi vî awayê hanê derxîne û tu karî behsa bavê şehîdekî bike bêyî ku tu xwe û wî û fotografê xwe û wî daxîne vê derê. Berdewama Ez dixwazim vê fêm bikim. Belê, berdewama nivîsandina çîrokên din û hilbijartina wan sûreta jêr e. Berdewama wê dîsa me ev çîrok nivîsand. Me ev çîrok nivîsand û di wextê nivîsandina wê de ev sûret îca hatin bîra min. Digot sûretekî wilo hebû ez wî em çûnî cînajê û me sûretê xwe bi gerîla re girtî wilo. Rabû me me ew kes bi xwe kir qehremanê vê çîrokê. Yanî ew mesela ku dibêje layê min bûyî refek bûyî kevokek kevok kewek li vê çiyayî û refê kevoka tê xatir jê dixwaze gava ku dimeşin. Ew mesela han ji xwe yanî tişekî wilo zilamekî di vî emrî di vî temenî de belkî ewqas wilo negê heta wê asta fikirandinê. Yanî her kesê ku ew çîrok xwend texmîn dikir ku ez bibêjim Di dawiyê de te dî kurê min çend heb bi navê layê min hildane. Te dî şehîdek got kevê, hinekê din navî hildidin. Her kes li bendê bû ku ez bibêjim ku gelek kesan navê Sebrî li xwe kiriye, ew hemû zarokê min in. Lê min xwest ku ez wê meseleyê derbas bikim û dîsa ez bêjim min ev çîrok nivîsandiye, ne ev sûret diaxife, ne ev wêne diaxife. Ev çîrok hestê min in, min ev çîrok, min ew şehîdê han dibêjî rihê şehîda dibe û mîna Tiştê herî gojê hez dike û li devera herî gojê hez dike dimîne û refeke û hat. Ew bi xwe bi kesê sereke ê vê çîrokê re li hev tê û mijara kirasguhertinê ya Êzîdiyan tîne bîra merov. Yanî got dema yek dimre rihê wî ji deverekê dibe deverek. Û ew kevok jî sembola yanî wî rihî ye, rihê kurê wî yê şehîd. Erê, min jî belkî xwestine min ev tişana hemû jî min xwestî ku ez bînim ziman bi yek gotinê re, bi hemî bi ewê re. Hilbijartina min ji sûretê Hisên Hewran re di vir de piştî ku min çîrok nivîsand, dema ku min dest bi çîrokê kir û Hisên Hewran û kesayeta wî hat bîra min, ji helwestek vî zilamî hat dema ku bihîst ku nefiyê wî qeza kiriye, Nefiyekî wî rabû gotina ku ji min got ku meşmê herin cewmî nefiyê min qeza kiriye ku lê xweska ku bibîsta ku gerîlayî şehîd ketî ne ku bi tirimbêlê qeza kirî. Yanî ev însanê ku vî hestî dide mirov bi rastî jî dihêli ku di her tiştî jê texmîn bike. Ji ber wê jî min ew kir ew kesê qehremanê wê çîrokê ku karibe rihê layê xwe wek refek kew li ser Ciyê bibîne û karibe hestê xwe pêr bîne. Gelek spas Kawa Şêxê ji bo hatina te ya bernameyê. Dema me qediya, em neçar in li vê derê rawestin. Spas ji bo hatina te ya bernameyê, ji bo axaftinê te yê germ. Spas ji bo we jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn mîn di xêr û xweşiyê de bi xatirê we. Gelek spas. Gelek spas.